Belê bîneran serenca biaxivina êkê ji keçên Kurd yên Rojavayê Kurdistanê nava pakêca hevkarê min Ekrem radikêşim dema gotî zarokên me bila bixwînin madem me şans nebû ew şansa û derfet me nebû bi zimanê dayikê bixwînin nîvîdarî zarokên me bixwînin êdî şert û mercên xwendina zimanê Kurdî ku bêguman li gor mersûmekê komarî bûye fermî lê li destûrê Sûriyê nehatiye şespand herçend heta niha Sûriye xwedî destûrekê bingehîn yê konkrêtî nîne destûrekê demkî ye hê ku gelê serinc ser hene. Berhal, Birêz Gulîstan Mihemed Îsmaîl, ew hevseroka Desteya Perwerdeyê li Cizîra Rojavaya Kurdistanê digel me. Birêz Gulistan dema te baş be. Êdî roja zimanê dayikê ye helbete. Kurd ku miletekî bi milyonî ne, çiqas tecrûba hem Rêveberiya Xweser hem Herêma Kurdistanê jî hemû pêkhatên wê serbest in bi zimanê xwe biştaxilin her tiştekê bikin. Lê Kurd di nava dewletên serdestên deverê de qet zimanê wan pê pirawan nehatiye dîtin. Derfetek bo xelkê Rojavaya Kurdistanê hatiye dan mersûmeke komarî heye ku zimanê perwerdê bibe zimanê zikmakiyê, dayikê. Çiqas hêviyê ne bi vê yekê hene gelo? Belê ji xwe destpêkê dema we jî xweş bê, dema hemî temaşevanê qenalê xweş bê. Ji xwe em jî wekî mamosteyê zimanê kurdî, wekî xebatkarê qada perwerdeyê ê ku di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de roleke xwe ya sereke leyîstin. Ji xwe dema şoreş dest pê kir 2011 an yanî yek ji destkeftiyên şoreşa Rojavayê Kurdistanê şoreşa zimanê kurdî bû. Ku wekî yanî xebatkarên zimanê kurdî rola xwe di vê şoreşê de lîstin, xwestin ku zimanê kurdî jî têxin dibistana de û bibê zimanê perwerdeyê û zimanekî fermî di destûra Sûriyê de. Ji xwe yanî kurdên ku li Rojavayê Kurdistanê jî ji zaroka ve, ji kala ve, ji her kesî ve xwedî li zimanê xwe derketin û Ev ziman bi hewldanên gelekî xurt û gelekî mezin û xwedî helwestekî xurt jî zimanê xwe kirin zimanê dibistana. Yanî îro bi sedan xwendekar di dibistana de zimanê xwe yê kurdî wekî zimanekî fermî dixwînin di dibistanê de. Yanî heta asta zanîngeh û peymangehan jî zarok zimanê xwe yê kurdî dixwînin. Ev bi xwe jî em wekî destkeftiyekî mezin ê Şoreşa Rojavayê Kurdistanê dibînin. Belê Gulistan, elbete Rojavayê Kurdistanê bêguman karîgeriyeka dîrokî heye sebaretî parastina zimanê kurdî û nava rûka wê. Guvara Hawar yekem guvara kurdî bû. Her li Şamê derçû bêguman xelkê Rojavayê Kurdistanê nivîskarên wan rû tê de hebûn. Kewata gel û enî di van çend salan de, deh 12 salan, hûn karîne bingehekê xurt ji bo perwerdeya zimanê kurdî danin? Sîstemî biguherin li gor taybetmendiyên civaka kurdî be? Rast e ji xwe yanî zimanekî ku di bin qirkirinê re derbas bûbû yanî gelek sîstemên heyî an jî desthilatdarê heyî bi salan e êriş li ser zimanê kurdî hatibû kirin yanî nedixwestin ku zimanê kurdî bibê zimanê resen an jî zimanekî fermî an jî zimanê perwerdeyê tenê qels û piçûk bimîne lê îro piştî şoreşa Rojavayê Kurdistanê 2011 Yanî rola xebatkarên zimanê kurdî û hezkiriyên zimanê kurdî û bi taybet jî helwestên malbatên kurd, helwestên zarokên kurd di dibistana de yanî ev tişt vala derxistin. Yanî zimanê xwe ji parast ji tinebûnê û ji qirkirinê parastin. Ev bi xwe jî yanî em wekî nirxekê dibînin ku îro zimanê kurdî tê parastin di nava van 13 14 salên şoreşê de ku zimanê kurdî yanî hatiye naskirin di dinyayê de êdî gelê kurd jî bi zimanê xwe, bi nasnameya xwe, bi çanda xwe têne naskirin. Ji xwe niha em rola sereke jî a Saziya Zimanê Kurdî hem jî a Desteya Perwerdê û Fêrkirinê a Kantona Cizîrê li Rojavayê Kurdistanê li tevahî em bêjin qadên Perwerdeya bi zimanê dayikê rolê xwe yê sereke leyîstin di pêşketina zimanê kurdî de ku zimanê kurdî jî bibe bingeheke sereke ji bo pêşxistina vî zimanê kurdî di tevahî cîhanê de. Belê her çend e zimanê kurdî li Sûriyê fermî nebûye lê xelkê Rojavayê Kurdistanê hemû bi zimanê dayikê diştixilîn. A niha berpirs û prodûserê vê bultena me ya nûçeyan xelkê Rojavayê Kurdistanê Sîpan xelkê Hesekê ev hemî bultena me berhev kiriye bi zimanekî şirîn yê kurmanciya xweş. Belê Gulistan em ê behsê peyama Mezlûm Ebdî bikin. Bêguman Fermandarê Giştî Hesedê dibêje êdî xebatên me. Yên bihên xebatên me ne yên serbazî ne, yên kiltûrî ne, çandî ne. Em hewl bidin zimanê me bibe zimanekî fermî li hemû xwendingehên Rojavayê Kurdistanê zimanê yekê û fermî be. Gelo ev e pêkan e li ser erdê bête cîbicîkirin serinca te? Belê ji xwe em vê tiştê jî tiştekî bi nirx dibînin rastî û em gaveke sereke û gaveke ber bi pêşketinekî vedibînin û em dibînin ku yanî wê pêngaveke nû dest pê bike ji bo pêşxistina zimanê kurdî ji ber zimanê kurdî gelek gavê xwe avêtin di Rojavayê Kurdistanê de di dibistan û zanîngeh û dezgeh û hemû saziyên ku ji aliyên em bêjin Rêveberiya Xweser hem jî ji aliyên saziyên civaka sivîl ve rola xwe ya sereke leyîst. Em vê peyamê jî wekî gava pêşketinê dibînin û wekî destkeftiyekî di destê xwe de dibînin. Em nameyê dikin bingeh ku em li ser kar bikin û em bêhtirî xwe zimanê kurdî pêş bixin û em bêhtirî xwe bikaribin zimanê kurdî bikin yanî destûrê de wekî mafekî rewa ê gelê kurd yanî Ji ber ku mafê rewa ê gelê Kurd zimanê wa, nasnameya wa ye, çanda wa ye. Em vê dibînin ku gereka yanî divê bê ku têkevê destûrên fermî de bi awayekî fermî hêdî zarok li hemî deverên Sûriyeyê bi zimanê xwe perwerdeya xwe bibînin ne tenê li ser asta Rojavayê Kurdistanê. Belê. Helbete rewşeke nexwestî li Rojavayê Kurdistanê du mehên derbasbûyî de peyda bû. Tu zanî gelêk aware hatine wêrê şerekî dijwar bû, metirsî hebû. Prosesa xwendinê rawestkaye, pêvajoya xwendinê. Gelo hîn bo vê dê çi bikin? Dê çawa qerebûya xwendinê rojên ku li dest çûyî bikin? Hîn dê vê prosesê çawa berdewamiyê pê bidin? Bo îsal helbet. Rast e ji xwe ev rewşên dawî yê herêmê û pêlên koçberiyê yên bi hejmarên gelek mezin ji malbatên em bêjin Şêx Meqsûd û Şehba û Efrîn û Tebqa û Reqqa ê ku berê xwe dana kantona Cizîrê, em mecbûrî man ku dibistan bibin penageh ji van kesan re û tê de werin parastin. Ji ber vê yekê yanî demek dirêj dibistan hatin rawestandin û xwendekar jî ji dibistanê qut bûn. Xwendekara nikarîbû bi awayekî fermî û pabendbûna xwe bi werzê xwe yê duyemîn ve dest pê bikin. Herbet ev tişt bandorê li ser sîstema me ya perwerdê û pîlansaziya me ya sala xwendinê jî kir. Lê yanî gavê destpêkê ku niha me dest pê kiriye û me yanî daye destpêkirin jî heye ev nêzî heftiyekî ku li çend deveran Ê bajarên em bijin ji Dêrikê heta Hesekê me hewl daye ku em dibistana vekin yanî niha li çend em bêjin xetên gunda an jî dibistanê ku ji aliyên penaberan ve hatiye valekirin ev jî niha xwendekar bi fermî dest bi xwendina xwe ya werzê duyem kirine. Yanî her çendî jî wê bandorekî li ser qonaxên wayê xwendinê ê werzê duyem bike lê wekî Belê Berêz Gulistan pirseke din heye helbet em ê pêtir behsa vê bikeyin. Me û bernameyê me hene ku em nehêlin kêmanî têkevê xwendinê de. Destnîşankirina demî, destnîşankirina tewqîtê bo zimanê kurdî weke ders derseke bijarde yanî heşt demijmêra bi zimanê kurdî heta dawiyê ku ev e şert û mercên hikûmeta Sûrî Wezareta Perwerdê ne. Lê li gor fermandarê Hesedê Mezlûm Evdî be, pêwîst e zimanê kurdî bibe zimanê fermî li debistanên Rojavayê Kurdistanê, çiqas pêkhatên din jî bi zimanê xwe bavin. Û dibêje em ê lîjneyeke taybet ji bo Wezareta Perwerdê li Şamê bişînîn. Gelo ev pirsgirêk ev bi xwe jî pirsgirêk nîne, bi ya te wê bê çareserkirin? Belê ji xwe niha ev mijar jî di nava guftogoyê de ye yanî komîte hatine çêkirin û hevalê me jî li gorî wê nake yanî komîteyê ku di wan ciya ciya de ciyê xwe bigirin haziriyê xwe dikin li gorî wê nîqaş tê kirin û hazirî tên kirin. Belê birêz Gulîstan Mihemed Îsmaîl, Hevseroka Desteya Perwerdê li Cizîra Rojavaya Kurdistanê gelek spas.